بریار بو کد 21 تیر ماه دا بیستمین مهریجانا درسمه بل درخستن. لیلجنه آماده کاریا مهریجانه لجیه که مهریجان دست پی بکرا داخیانیه که بلاف کر و را گهاندن که جبر قدخین لسر هنرمندان و هن چالکی مهریجانه بریار دانه که برنامه مهریجانه بطال بکن. Zaho'da hep beraber yaşadık. Parlamenter Partiya Demokratîka gelan HDP Ayşe Acar Başaran jî êrişa Kuldihokê hat bûkirin û bû sedema kuştina sivîlan bi tundî şermezar kir û balê kişand ku polîtîkayên ewlekarî û şer ji tu kesî re tu tiştekî baş peyda nake. Bir daha peşbu go strarib Kurdî gotin bi zimanê xwe xwestin go çandê bikarbînin ew acî hep konserê ve hatin qedexe kirin hem jî bi tundiyê rûbrûman em dibe em ê bi zimanê xwe bikenin em ê bi zimanê xwe strana jî bêjin em ê bi zimanê xwe xwedî li çand û dîroka xwe jî derdikevin. Dersim'in dostları Endamê lijnê amadekarê mîhrîcana Dêrsimê Alî Mûkan balê kişand ku 20 sale li Dêrsimê mîhrîcan tên li darxistin û armanca mîhrîcanê jî ew e ku civaka me bi çalekiyên xwe li xweza, çand, huner û dîroka xwe xwedî derbikeve. Loma jî nexwestine ku bi naverokeka vala mîhrîcan li dar bixin. Ma vazeme ke na festivale ho qome hore, millete hore, harda hore wayr vejime, harda devresi wayr vejime. Nika nazana festivalde esmer za manida, za yurdu, za stadyum, millet amisa tevera manono ake lauku vane sanatkari i nika tevera men nicene suke make nazara vame ke deste ho harda devresa bonjere qome mara bonjere ma naza ev klamuno ho ev şarno ho hem kültürü hore hem tarihi hore wayr vejime tertip komitesi var festival iptal kerdi. Nivîskarê Lêkolîner Cemal Taşyanî ziman ku dewlet û desthilatariya Tirkiyeyê dixwaze yekperestiya xwe li Dêrsimê jî bisepîne. Ma jananê xwe, îtiqatanê xwe, kamiyanê xwe, pirên qorîkîm, yeni seveklîm, ilk sekerim bikin. Lê Dêrsim ciyê pêkvejiyana rengên cuda ye û li dijî wan polîtîkaya ye. Loma jî şahî û çalekiyên xwe jî ku bike jî li gor çanda xwe dike. Îro biryar bû ku li vê qadê mîhrîcana çand û xwezayê ya Dêrsimê dest pê bike. Lê li vê derê betalkirina bernameya mîhrîcanê hat ragihandin. Ji ber astengiyên ku parêzgarî û bawê fermî li pêşiya bernameyê hatbûn derxistin, lijneyê jî biryar da ku bernameya xwe betal bike. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Dêrsim.